Mihemed Îsmaîl endamê Desteya Seroketiya ENKS'ê mîvanê min e kak Mihemed bi xêr hatî. Dixwazim pirsa ku niha xelkê dikir ji te bikim. Di van deh salan de dibêje we çi kir? Berê bêhtirî sed 150 welatî îtîraf bi opozisyonê dikirin, hûn jî beşek min ji opozisyonê niha dî kesek îtîrafê pê nake dibêje opozisyon çû hûn jî pê re çûn. Yanî ENKS jî bi opozisyonê re têk çû şikest. Hûn çawa bi kurtî dikarin deh salên karê xwe binirxînin? Spas, silav û rêz ji hemî temaşevanên hêja re. Bi rastî Encumena Niştîmanî Kurdî deh sala de qonax bi qonax, gav bi gav şopandiye kêşeya Kurdî, nûneretiya rasteqîne ya miletê Kurd û qediya Kurdî di hemî mehafilê dewlî, di hemî warê xebatê de, çi di warê siyasî û diplomasî, çi di warê cemawerî, çi di warê navxweyî, li hemî aliyên xebatê Encumena Niştîmanî Kurdî beyanname û nêrîna Kurdî dayî arastekirin, dayî xuyakirin, nêrîn hewl dayî daîmen jî Gi bigihê astekî gelkî bilind xasten navdewletî, îro Encumena Niştîmanî Kurdî di hey'a tefawudê de di herî astê herî bilind dinyayê de danûstandinê bi rijêmê dikir jêr çavdêriya navdewletî. Ev heya astekî bilind e qediya me gihayê û qediya Kurdî gihayî musteweyatê gelkî muhim dinyayê de. Di warê siyasî, di warê cemawerî, di warê rêxistinî de Encumena Niştîmanî Kurdî 20 encumenê xwecihî di hundirê Sûriye de daxil heye, muaredakî di hundir de ye. Û cih girtiye di nav miletê xwe de. Xebateke dûr û dirêj heye, partiyê wê partiyên bingehîn in yê xebata siyasî kirine. Bûye yanî qediya kurdî ew projeyê esasî, projeyê neteweyê kurdî ye ku miletê me qurbanî jêr danî û tedhiya jêr danî û miletê kurd bawerî pê heyî. Encumena Niştîmanî Kurdî temsîla wê nêrînê wê îrada miletê kurd dike heta miletê me bige heqê xwe û mafê xwe yê rewa. Ser vê yekê Encumena Niştîmanî Kurdî gav bi gav, lehze bi lehze bi mewaqifa re li hemî aliya de çi tehdaya ku hatî ser miletê me, çi ronkirina qediya miletê me ji nav aliyê dinyayê de dengvedaneke zor nisbetî nûneretiya heqîqî ya miletê Kurd kiriye di mehafilê dewlî û diplomasî û siyasî û têkilî nav pêkhatên Sûrî de nav Kurd û Ereb û Siryan û û Kildan û Aşûrî û her wesa nav aliyê opozisyonê beşên opozisyonê Heger mînasatê dî yê muarade bin, li hemî aliya ser astê 22 milyon Sûrî di nav de xebateke gelkî girîng kiriye, nûneretîkî hêja û çak û çalak ber nûneretiya miletê Kurd û qediya Kurdî kiriye. Hûn pê nahesin kak Mihemed, hûn pê nahesin. Destkefteke, meksebeke ji miletê me re, destkeftekî girîng e. Okey, hûn pê nahesin mayîna we di nava îtîlafê de li ser asta netewî Zerareke mezin gihande we ji ber ku Efrîn çû çekdar li wê derê ne girêdayî îtîlafê û hikûmeta demkî ne, hûn jî di nava îtîlafê de ne, di nava opozisyonê de ne. Ev jî bû sedema wê yekê ku gelek rexne ji aliyê Kurdan ve werin we ji ber ku hûn hîn di nava îtîlafê de ne. Yanî hûn pê nahesin we zerarek dît di nav ma hebûna we di nava wê opozisyonê de? Hebûna me di îtîlafê de hinek canibê pozîtîv heye, hinek canibê nêgatîv heye. Canibên sel îcabî jî hene. Îcabî qediya me bo qediyekî esasî di Sûriye de û aliyê navdewletî û em di hey'a tefawudê de ne û em di lijna destûrî de ne û em di beyana Riyad di do ya Riyad di do beyana Cinêf hemî biryarên navdewletî yê ku nisbetî heqê Sûriye û çareserkirina siyasî musteqbelê Sûriye Biryara umemî ya ku do do 54 em beşekî ji hemî selekê wê ne. Ev ya gar bin gelkî îcabî ne. Hebûna me di îtîlafê de baweriya muarada Sûrî, hebûna miletê Kurd û mafê rewayê gelê Kurd wek belgenama ku me emze kirî di îtîlafê de bi hev re emze kirî. Ev ya gavin îcabî. Gavin selbî mesela dagirkirina Efrînê û Serê Kaniyê ew ya barekî zêde da ser milê Encumena Niştîmanî Kurdî. Rast e miletê me derbeder bû, tehcîrekî çêbûye. Em ne mumesel in di Ceyşil Hur de. Em di Îtîlafê de ne, em ne di Ceyşil Hur de ne, ne bi cundîkî. Em ne mumesel in di hikûmeta Îtîlafê, ne bi mudîr amkî û ne bi wezîrkî. Em, em ne, em mumesel in di Îtîlafê de bi nêrîna siyasî wê belgenama siyasî ya ku miletê me, me Lê hûn beşek in ji wê, ji wê opozisyonê birêz Mihemed Îsmaîl. Lê hûn beşek in ji wê opozisyonê yanî hûn di nava opozisyonê de ne. Ew hêzên ku Efrîn dagîr kirine, Serê Kanî û Girê Spî dagir kirine beşek in, ew jî beşek in ji wê opozisyonê, beşê eskerî yê opozisyonê ne. Em. Em beşekî ji opozisyonê bes em ne bi ew beşê mane opozisyon gelek tiştê wê selbî hene mesen nêrîna opozisyon ew hemahengî îtîlafeke berfireh e ji Ixwan Muslîmîn de hene quwê erebî tê de hene quwê liberalî hene demokratî hene hinek xelk hene bi heqê me rûnanên hinek heqê me dirûnên me wesîqa û îtîrafê bi hebûna miletê Kurd ji hemiya îmze kiriye Tewqî kiriye, tiştin hene em û geleka ji wan ne û min ji te re got hini canibê selbî hene û me em xeyara me heta niha di riya opozisyonê re em gihane hemî astê nav dinyayê û me qediya xwe bike û bêtiviye roleke giring ya miletê me di pêşeroja Sûriyê de li gorî biryarên navdewletî hebe. Ev heye îcabiyatê wê hene, selbiyatê wê jî hene, em hene quwê hene, hine quwê opozisyonê hene, em wan ne nêrînê me ne wek hev in lê ew ne quwê herî herî bi hêz in yanî di hundirê opozisyonê de. Opozisyon jî tişteke berfireh e. Beşên dî opozisyonê têkiliyê me têkiliyê me bi hemî aliyê dîn opozisyonê re hene. Hûn behsa her demê behsa hevdîtinên xwe yên dîplomatîk ku li derve dikin civînin, civînên derve hûn beşdar dibin. Lê hebûna we li gora rêjeya Kurdan li Sûriyê di nava desteya danûstandinan û di nava komîteya destûrê de gelekî kêm e. Yanî we çima we qebûl kir ku bi endamekî du endaman hûn biçin nava lijneya destûrê? Heger nûnerê me kêm be bes qediya me hazir e û qediya me mewcûd e. Qediya me taybetmendîk me heye. Ana lijna destûrî berî çendekî civatê çêbû di hemî beşên rûniştinê de qediya miletê Kurd û qediya Kurdî hadir e. Em em weko du diyaloga dikin. Yekî li gel opozisyonê bi aliyê heqê miletê xwe tesbît bikin û alîkî dî jî em û opozisyon bi hev re li gel rijêmê. Yanî em nûnerê miletê xwe ne, nûnerê qediya xwe ne, qediya Kurdî ne. Me tebîatê tiştekî dî Xîtaba wetenî em beşeke ji Sûriyan in. Pêtivî ye em miletê Sûrî 22 milyon Sûrî em bi wa re bijîn û aramê wa. Lê ne em û hemî tişt ne nêrînê wa me wa cewazî heye. Ev cewaziya he rast e. Wed'ê Sûriya eger hela siyasî di Sûriye de texîr bû eve ye te'de li hemî pêkhatê Sûriye ne bes li Kurda tenê. Li hemî aliyê dî jî ev qeyrana Sûrî zêde kir û hela siyasî hinkî hîna ne nêzîk e. Ser vê yekê îtîrafa dewlî heger bi opozisyonê kêm bibe ev e te'del miletê Sûrî teva tê, her wisa te'del nêrîna ya Encûmena Niştîmanî Kurdî jî tê. Baş. Em ne em wextê bedîleke baştir hebe Bedîleke baştir hebe me negotiye em multezim in û me ehd dayî û ehd û we'd û û tiştek zawaceke katolîkî ye. Hûn. Em xeyarekî baştir ji me re hebe, em xwediyê miletê xwe ne, xwediyê qediya xwe ne li gel hemî aliyê dinyayê. Min hez kir pirsekê li ser diyaloga kurdî-kurdî bikim. Xuya ye yanî diyalog rawestiyaye, neçûye serî yanî çi ji alî we ve be çi ji alî PYD'ê ve be. Lê Tu aliyek heye we paş ve dikişîne ji bo ku diyaloga kurdî-kurdî neçe serî? Ev beşdarbûna me bi diyaloga kurdî-kurdî de û her wesa yanî ev yek yek ji serbixweyîtiya Encumena Niştîmanî Kurdî ye. Em xwediyê qediya xwe ne mesleha miletê me li kû dê. Em wekû Encumena Niştîmanî Kurdî hedefekî stratejî ji me re yek helwêstiya miletê Kurd. Tevlî tecrîbê me yê te'l PYD'ê re hene, berî niha Tîfaqa Hewlêr û Tîfaqa Duhokê û binpê kirin û ew kirin. Cardî em ketine hîwarê em hêvî ne ber me bawerî bi diyaloga Kurdî heye, me bawerî bi yekhelwêstiya miletê Kurd heye. Ser vê yekê ew binpêkirinê ku çêbû ew baz jê baz didin. Cardî be nexşerêyekî teqdîmî arasteyî canibê Amerîkî kiriye ku hedek ji van întîhakata re bê danîn û carek dî dubare nebin û ev diyaloga he berdewam bibin. Mesleha miletê Sûrî giştî tê de heye, mesleha me wek miletê Kurd tê de heye ku ev diyaloga he bigihê encamekî baş. Aha, hûn çima min ev pirs kir? Ji ber ku hûn her demê aliyê din tawanbar dikin yan jî sûcdar dikin ku nikarin biryarên serbixwe bidin, ew jî dibêjin ene kesê ne xwedî biryarê ye. Yanî hinekên din hene biryarê didin. Ji ber wê yekê jî ew diyalog naçe serî. Hinekên din hene ku biryarê ji ber we ve bidin kek Mihemed? Miletê me hemî dizane, Encumena Niştîmanî Kurdî xebatek wê dûrî di dehên sala di nav vî miletî de heye û helwêsta wê diyar e û mewaqifê xuya ne. Encumena Niştîmanî Kurdî xwediyê nêrîna xwe ye û çi cîhe tesîrên nêrîna me nakin. Terefê dî ne xwediyê raya xwe ne ji ber ku binpê dikin wextê întîhakata dikin û zemînekî xira dikin ji bo mufewedat ser nekevin. Hevaya tiştekî diyar e û nav miletê me de xuya ye. Û miletê me tev de dizane ku Encûmena Niştîmanî Kurdî xwediyê nêrîna xwe ye, xwediyê biryara xwe ye û wekû bi şikê şêwazekî gelkî muteekid e ku nahîkî stratejî bawerî bi yekhelwêstiya Kurdî heye û ji ber vê yekê jî bi tevlî tengavî û binpêkirinê ku çêdibin em dibêjin berdewamiya danûstandina ji mesleha miletê me re ye, ji qediya me re ye û em bigihin encamên baş û em terefkî garantîdar digerin terefê Emrîkî ku em tekîd dikin ku em mesûliyeta wî ye ku vê va vê danûstandinê bi encamên baş jî derkeve. Ji delîl em em ceddî ne û terefê dî ne ceddî ye. Ne ceddî ye ji ber ku wa binpêkirina her firseta ku Emrîkî xayib dibin car dî şewitandina mekteba û girtina hevalê me û heta niha kewadirê me di hepsa de ne. Heta niha ofîsê me û tengavî û tehqîqat bi ewailê pêşmerga re çêdibin û dixwazin zemînekî xirab peyda bikin ji bo diyalog têk here. Û em dibêjin miletê xwe û tekîd dikim ser vê minbera we jî ez dibêjim mesleha berjewendiyê miletê me de heye ku ev diyaloga he bigihê encamên baş yek helwêstiya kurdî gavekî stratejî ye nisbetî Encûmena Niştîmanî Kurdî. Bi kurtî hema ji ber ku zemanê min kêm maye, eger pêwîst yan jî eger hate xwestin di berjewendiya Kurdan de be, hûn amade ne li gel PYD'ê biçin Şamê diyalogê bi hikûmetê re bikin li derveyî opozisyonê, eger di berjewendiya Kurdan de be? Em em ji bo mesleha miletê xwe, ji bo qediya xwe hemî tişt tedhiye li cem me, em tedhiye di ber vê tenê de, di ber mesleha miletê xwe de dikin. Tişta ku bi mesleha miletê me û qediya me tê de hebe em musteed in hemî qurbaniyê û tedhiyê ji ber deynin. Mihemed Îsmaîl, endamê Desteya Seroketiya ENKS'ê ji stûdyoya me ya Qamîşlo mîvanê min bûyî. Gelekî spas.